Bismillahirrahmanirrahim. Ey van alim û malayê ku wine bi dewleta taxût a layiqliq û demokrasiyê ve wine girêdayî ne. Ey avan partiyê goye ku hûn dawa îslamê dikin. Yan jî xwe bi îslamî dine nîşandan wilo hatine naskirin. Hege bira hûn dibê em ê bi vê rêbaza layiqliqê û demokrasiyê xizmetê ji îslamê re bikin, em ê îslamê bênin. Wê ji xwe re baş zanîbin ku ev 100 sal e we tiştek nekiriye. Ev xapandin e. Ji xapandinê pê ve ne ti tiştî diye. Hûn xwe jî dixapênin û hûn milet jî dixapênin. Û van terîqetê ku bi va partiya ve û bi vê dewletê ve xweş bêşin navbera wa xweş e. Ev gotina min ji bo hemû warê ye. Lê belê dema ku ez vê dibêjim zaf keyfa va Kurdê me ku ew jî xwe girê didin bi partiya taxût a Kurdî bi HDP'ê ve û PKK'ê ve xwe digirin zaf keyfa wa tê no. Ku ez behsa mala dikim malayê dewletê zaf keyfa we tê. Eynî wilo bê çilo ya wana xapandina a we jî xapandina. Gelî van Kurdê ku hûn baweriyê bi vê partiyê tênin û ey ev partiya ku tu dibê ez ê bi vê rêbaza layiqliqê û demokrasî û komûnîzmî û sosyalîzmiyê a taxûtîtiyê ez ê mafê Kurda biparêzim û di bin kontrola dewleta ku tu dibê heqê min xwariye wê ji xwe re baş zaniba ku tu jî Tu millet dixapênî. Bê çilo ê wan partiya ew millet dixapênin bi navê Îslamê, win jî millet dixapênin bi navê Kurdîtiyê, hûn dibê mafê Kurda. Bi qasî ku win behsa layiqliqê û demokrasî û komûnîzmî û sosyalîzmî win dikin, win behsa mafê Kurda nakin. Bi qasî ku win behsa wê pîsîtiya zilam û zilama pevra ku hûn diparêzin, hûn behsa mafê Kurda, heqê Kurda û nakin. Û ji xwe zehfê we va siyasetmedarê Kurda jî wê got partî û rêxistinê wan de ne, ji xwe zehfê we bi Kurdî jî nizanin. Di nav malbata xwe de bi hev re bi Tirkî diştexilin. Zarwê we bi Kurdî nizanin. Di komelê xwe yî nava welêt û yê dervayî welêt jî di wa komel û civînê xwe de jî hûn her tim bi hev re bi Tirkî diştexilin, hûn bi Kurdî naştexilin.